Dema xweş be bîner û hezkerên Rojava TV, şopdarên bernameya Dûrbîn dema we xweş be. Xeleka me vê hefteyê me berê xwe daye gundê Girbawî ya dikeve Rojavayê Kurdistanê ku li wê derê cotkar hene, berhemên xwe hildane cihê çandiniyê genim bi taybet. Niha jî dema serfkirina fatoreyan e. Sîstemek hatiye dayîn ji bo aliyê hikûmeta Sûrî ya veguhêz. Çiqasî ev sîstem baş e, çiqasî erêniyê wê hene, çiqasî neyîniyê wê hene. Me jî xwest em nerînên cotkaran bigirin, bêdaliyê serfkirina fatoreyan re helwestên wan, rexneyên wan, gazinên wan, pêşniyarên wan, daxwazên wan di riya Rojava TV re da ku bigihêje cihê peywendîdar. Ka me re bin em li helwestên wan guhdar bikin. Belê bînerên me ji xwe niha jî me berê xwe daye gundekî ji gundewarê Rojavayê Kurdistanê. Gundê Girbawî li wê derê em nerînên cotkara bigirin derbarî fatoreyên genim. Yanî weke me anî ziman jî got fatoreyên genim derbarî serfkirina wa sîstema dayîna wa hin gazinên cotkara hin. Me jî bixwest di riya Rojava TV bi taybet bernameya Dorbîn em helwestên hin cotkara nas bikin. Niha jî hevalekî cotkar me re yê dem baş. Ana ser çavê me ana ser. Tu çawa yî? Hemdulillah sax bî Xwedê ji we razî bî. Tu bi xwe cotkar erdê te heye? A, erdê me ye. Çi qas erdê te? Xwedê em şixulê pêşeş beran e, erdê me şixulê teqrîba 12 şevala ye. Baş e. We we genmê xwe raştê, we dayî sewame ji bo fat ji bo yanî berhemekî baş, aboriyek baş. Niha ji bo serfkirina fatoreyan sîstema wê hûn çi dibêjin? Xwedê sîstema wê ne gelkî te'del me kirî. Yanî ana bi rastî me ne an terîq me şehn mubaşir kirî, me firotî yekî tacir û ew ya tacir jî heta ku fatorayî bê. Îca fatorayî bê bê vay perê cemiyê jî bikujin. Gor got tê gotin. Û îca ev sê mehê me teqrîben em bedî wê nanê û îca ka binê bê çi qasî îca kirin ser çar qista teqrîben qista wilî wê ribe bidin me û wekî dê wê bikin qista me qista. Ê Xwedê yanî fi'len gelkî te'da zor zor kir. Yanî yek salê bendî salê bînê û dawî kê îca bendî herê sersalê û belkî zêdî sersalê jî heta ku fatorê gişî bidin me. Yanî bi ku ti xêr tê namînî no. Weko dibêjin îca heqê darasê û heqê cot û heqê ê dê giş alem pere bartinen bi deyn çik dikin. Û ca ev dibe kanî, ev dibe kanî, ev dibe kanî û mesen ê wa jî feqîra ji war lazim e yani mesen em bêjin yaxî wela ma me hîna nesenî be yaxî ma mes çê ye yani felen te'dak zor zor kirî yani em bi hêvîn ku gava mesûlînik bin yani ev mesûlî hanê felen tişkî fêm nake ev yani yani yek gava mesûl bê dê vê ê zîraa bê dê vê felah bê zanibê Yani bê felah bê bê çiqasî te'bê dibînê heta ku bigê mehsûlê xwe. Îca yekî deynin eqel ma yimkin xebî bê. Walla vî çîhanê dibê bê walla xeyo heta ku fatora tê derê sê meha ew fatora tê jî ribe el qîmet dê yani fi'len tişkî ne baş e. Yani eqel ma yimkin tişkî gelkî ne baş e. Yani ana em bêjin fatoreyên genim tu dibêje behsa Riba wê dike sedî gotine 25. Sedem çi ye? Nabêjin sebeb çi ye? Ê bi xwedê sedem dibê pere tine. Dibê pere li mesrefê tine ne. Yaxî te mesref pere li mesrefê tine ne. Yani ana ji xwe ê mesref Sûriya merkezî ez mînim ecêmayî. Talema perê te tine ne. Yani çima te ew perê kevn tê bikişînî. Yani gerek ew pere nekişandina ev perê hanê va perê hanê deba perê xelkê debana wana. Yani ev qerarek xelet bû gelkî. Ez vê dibînim. Û ji bo ev dora gidmeşe yê cotkaran yê felahan ji bo serfkirina fatorayên dor çawa dimeşe? Ê bi Xwedê ez vêna nizanim. Yani ez nikarim bişexirim tişkî nizanim yani. Çika te ku yê mesrefa te kîjan e? Mesrefa me bi Xwedê ez zanê bi rastî vê nuqta bizat te dî wek min ser got min firotî yekî tacir tê bikin îca ew çilo dike heya ca perî wî natên elaqê me pê tune heya perî wî bin îca ew bidê me. Yani tu dibêjî guhertina pereyan jî tesîr kir ê kevn û ne? Ê bi Xwedê yanî ana qesem ku ew perê kevn hebana û di teserufê de bana yanî ê Şamê û menatiqê bin seytara hikûmetê berê de yanî ê wana ji zû de ev pere întîha kirine perê kevn. Yanî ku ev perê kevn ku mesrefa Sûriya Merkezî ku lexw nekiriba ji ewlî de yanî ana heya pênc sala dikarê tedawil bike. Ê tê bihêl tedawil de ji bo çi tê lexw bike yanî mesela talema xasen gava perê te tune de ji bo çi tê lexw bike. Yanî gerek ev qerara hanê qerarekî gelekî xelet bû û gerek ev qerar çik nekiriba. Xaseten û zanê nû tê germê xelkê bikire gerek te çiha nekiriba. Yanî ên bi diraya min de ez daw dikim ku ev mudîrê mesrefa Sûriye gerek bê xeyrandin. Ev aqel ma yumkin îtîxaz bi heqo yanî. Sara genim tu çawa dibînî? Xwedê sala genim yanî gelkî ne baş e. Yanî xelkê hêvî dikir ku û zêdî wilo bê ê bes ca çawa bikin yanî tişik destê me tune ye. Erê wala. Di dawiya de di riya Televîzyona Rojava TV re daxwazê te çi ne? Daxwazê me û zûka va perê hanê bidin xelkê ji ber ku ji wan lazim e. Ê ku hezar meşrû xistî serê xwe de berî heme tiştî deyn ma deynê xelkê bidin wana em bi hêvî in ku nûzûka bigê wana û saeta we jî xweş û ser çavan hatin hûn. Spas mala te. Ser çavê min ahlen wesahlen. Belê bînerên Rojava TV, hezkerên bernameya Dorbîn, gera me li gundewarê Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Bi taybet li gundê Girbawî derbarî helwestên cotkaran ji bo sîstema serfkirina fatoreyan. Dem baş? Ser çava, her wesalen. Tu çawa yî? Wey tu sax be, elhemdullah. Kam te nas bikin? Navê min Heybet Xelîl ji gundê Gurbawî. Ser çava. Mamoste Heybet em ji wê yekê dest pê bikin. Ji bo sîstema serfkirina fatoreyan hûn çawa dibînin? Bi xwedê tişkî gelkî ne baş e. Îsal mala me xera kirin. Yanî got me genmê xwe bavê te ji me re çêtir bû. Me bihişte. Ê me me timayê kir wextê me şand ji war me got dewê du wereqê zêde ji me re bên belkî dibe em xelefa tişkî dihilînin. Ê em ketin em ketin golê de. Vay îro ev du meh zêdî di meha got me fatorê xwe rakirine. Ez yek jê ez muzarih em ez ne felah im. 20 mal min girêdayî ne. Min germê xwe raştî rakirî gabeka. Heya ana tişt nexuyayî. Em ê sibe bistînin, em ê dehro dibistînin, em ê mehek dibistînin hîn tişt hin neyê. Heqê derasê li me ye. Heqê semadê li me ye. Heqê derman li me ye. Sînaa perê wa li me ne. Yanî behwer bik me hîn wereqa kesî nedayî wa. Mew'idik nav me de heye. Ew mew'id bên wê bên devê derî xwe pal din. Ê wana ji war ne muhim yanî fatore bên neyê xwediyê heqê xwe ne û heqê wa ye yanî wê bistînin. Em bêjin nebêjin em nikarin ji war bê wela em heya fatore ne ser fatorê dayî me. Dayî me di riya dostayê re merivantiyê ciwamêriyê rok di do sê mehek divên va pera vegerînin. Ana niha ka heya ana li Qamişlo heya çardê me hê weziandine. Neqeba def'ê û def'ê îca musîba herî mezin neqeba def'ê û def'ê kirine 20 ro. Piştî 20 roja wê def'akê bide te. Piştî wê îca ew perê tenî bimîne îca hîn biqesitîne ser sê meha. Yanî li gor ku em teweqeatê me heya havînê jî em jê xelas nabin. Yanî agir pêk heta çêtir bû hema em zanî we nû çû şewitî û em jê xelas bûn ji me rehettir bû. Heta havîna bê û simê bê incex hûn. Incex yanî li gor meşa ku ana bi fatora dimeşin incex heya havînê bidin me. Ana vay niha ka 13 14 15 li Qamişlo weziandine. Îro belkî zêdî deh roja 12 roja ne weziandine. Wê kengî biweziîne? Heya dibe heya neqeba def'ê û def'ê 20 ro. 14, 13, 14, 15 weziandin. Wê 20 roja bimîne, 17, 18, 19 bû çiqas? Wê bibe 40 ro. Îca pê her û pê her niha kayên fewatîrê min pêncê mehê, şeşê mehê, duwazdeh mehê ne. Ez ê kengî bistînim? Heya dora min bê sê meh ji mir divîn. Sê meh din. Incex li gor ku ana dibêjin neqeba def'ê û def'ê 20 ro wilo ye. Di hema tu bihesibîn 13 û 14 û 15 dan. Wê 20 roja bisekine heya ku îca 16 17 18 biwezeîne. Wê dîsa 20 roja bisekine heya bibe 20 mehê û 19 mehê û îca ha wilo. Yanî hema va tu bihesibîn wê kengî bigihê me? Nagihê. Sebeb çi ye? Nabêjin çima wilo ye? Sebeb sebeb sebebek êm ez dibê siyasî ye. Dixwazin ku milet bi vî tiştî dakeve ne ku pere tune ne meqûl e dewletek bê pere be. Û gazna mezin jî ji hevala ye ji rêveberiya xwe ser ji îdara zatî ye. Çima yanî çima wilo li me kirin? Çima hema ji nişkê ve dej me qeriya û bi derkê re felah yanî ka kî xwe bide pişta wî? Genim rasen min diweridan wana radikirin dibirin Şamê û Helebê. Ê û dawiya wê ka yanî helayê çi bi? Sehra wê çawa bû? Sehra genim û çi û bi çi emlê di? Bida bidana me Xwedê bikim sehrayê çi be û Xwedê bikim ew 200 wereqê berê bidana me. Ê me ana em didanê difikir em nema di emlê difikir emlê nema muhim e. Ez ê yanî milyonkê bibim bidim bi nehsidî zê bidim. Ana vayî firna me sekinî ye dibê perê neh ne perê neh sûkê tinin. Ana ez ê hem ji xwe re milyonkê bibe dilînim li sûkê divê ez 20 hezara 25 hezara bidim serrafa heya ê neh bidim min ji bo ku ya ez di seyara xwe mazot ne jêr bikirim ya ez hem firnê ji xwe re nan bikirim. Ê me bi xwe em dûlo jî nema difikirin. Ne mişkeyê serê milyonê zê 20 hezara 30 hezarî bixesirim ber ez bixesirim. Bera perên bidim ber ez bixesirim. Mijara qista çi bû? Çima qista yanî? Mesela qista ji bo muzare ya ji bo cotkar? Wallah mijara ye ez nizanim. Ev şixulê dewletê ye, ev çîrok derxistin wego miştergo. Bo alem milet bi vê dakeve di tişkî didine fikir. Êm ev nerîna min. Dawiye de daxwazê te di riya Televizyona Rojava TV. Em bi hêvî ne zêdî wilo neexire. Bes yanî giya hedkî yanî em çilo ku em herin terektorê xwe hesnê xwe bifiroşin heya em deynê alemê bidin wa. Par mûsim nehat, pêrar nehat, berî wê nehatiye. Ev mûsimê çar sala ye. Ê yanî kam dawiya yê na em em jî nizanin. Îsal mûsim baş bû. Mûsim baş bû elhemdulillah. Bes wa xera kir. Rebbil alemîn da me. Û mûsim baş bû û kêfa vî miletî gişî hat me got belkî hema xisara me nî par û pêral me veger her me rbeh tune fêde tune ye. Êvayê ew jî herimandin. Tabi'ê kîja mesrefê? Ez tabi'ê min min rakiriye gabeka. Yani mesrefa Amûdê wê ji te re bû. Gerek Amûdê bî ya Qamişlo bi. Ser wa dibîn yanî geh dibin Qamişlo geh dibin Amûdê. Dora we diriya çi rê ye? Dora me ê me diriya Minesêre bû. Minesêre em çûn pêncê mehê bû. Pêncê mehê û şeşê mehê li wir mûna nîzamî meşandin. Piştî wê rokê dua axirî ew ne pirsgirêk bû. Yanî rokê zêde tu bike neke eçqeyê seyaretên mile întac îsal pir bû. Ne teexîra va pera ba pir baş bû. Bes va pera xera kir. Saet xweş mala te ava zor. Ser çavê min ehla û sehlen. Dem baş. Dem baş serçava. Tu çawa yî? Welleh elhamdulillah saxê. Em te nas bikin. Navê min Şiyar, ez endamê meclisa min Gurbawî. Serçava. Birêz Şiyar tu bi xwe ji Girbawî yî? Ji Gurbawî xwe me. Em behsa zîraetê bikin. Pirsa me ev derbarî wênayê îsal zîraet em bêjin aliyê çandiniyê de li Girbawî çawa bû? Xwedê zîraet îsal baş bû. Hember salê ku derbas bûn yanî îsal hem baran jî baş bû te nas kir û zad jî wek dibêjî yanî hevala wek dibê alîkar bûn. Bizir ma bizir eminan dijwar e. Yanî zad îsal gelkî baş bû. Bes tevûlê jî hinek astengî hebûn wek dibêjê lawaziya me ket aliyê mesela mazotê dinkî meselen kêmanî hebû û mesela teklîfa a derasê meselen Û hem jî wek dibêje piçikî zehmetî hebû heta ewraq mewraq meselen cahiz dibûn heta meselen bi dest wana diket yanî piçikî wek dibêjî astengî ketê de yanî wilo zehmetî yanî ketê. Baş e, niha dema serfkirina fatoreyan e. Gazinên we çi hene ji aliyê serfkirina fatoreyan? Hûn vê sîstemê çawa dibînin? Xwedê ji bo fatora yanî ev heye demeke derbas bû demekê yanî ez karim bê ne ew dirêja dirêj nekin jî xwedê teedakî zor yanî hem li ê cotkar hat û hem ê wek dibêje muzare jî bi rastî bi her du ciya ji ber giştik bûn fewatîr ev fewatîrê hanê wek dibêje yek didi dest yekî yanî mesela ev felahê hanê meselen da dest ê ê muzare mesela ew ê tacir ê tacir jî hildane jor giştik ketî sal diriya hikûmetê re bi rastî. Ji ber diriya ev ê wek dibêje ferqek gelek hebû neqeba se'ra wê nade. Yanî gava ku te hazir bida bi 3200 lêreyî bû ema gava ku te da fewatîr 4200 lêre ew 4500 bû. Yanî her serê kîloyê meselen hezar bû yanî serê tonê meselen belkî 100000 wele milyonek bi yanî ferq dike. Ferqekî gelekî dike îca dan dest wana wan jî hildayî meselen hinka jê meselen hildayî merakizê wana meselen hem hetîne hem tewarîc meselen ev ciyê ku îstîlam dikirin. Û bi Xwedê ji wê demê heyan haka jî hîna jî yanî ez yek kesayet ji wa şexsa hîna min nizanim bê mesela fewatîra ka çilo çawa ye û li gor. Yanî hinek agahî giyan me got Xwedê belkî yanî nisbeyê yanî wê bigê heya sed milyonî meselen wê karibin bidin. Zêdî sed milyonî wê bibe wek şûlê tişkî bi teqsîtê û ev jî te'dakê gelekî zor li felah jî dike. Hember tiştê xwe giş exlebê wan bi deyn anîne yanî ji derase, terektor, emal wana wek hevalê me yî berê jî gotin yanî bi rastî wê tesîrayê hebe ji ber tu zanê dema em tê derbas dibin wede hebkî wek dibê ne dirist e alem piçkî te'ban e wed'ê wa rewşa wa yê aborî yenkî zeîf e yanî. Cotkarên li vê derê em şo te behsa rewşa aborî kir. Yanî wek mesela nû terektor ji wa tê xwestin, meseleyê çewala gelek ji wa tê xwestin. Rewşa wan î aborî çawa ye? Cotkar li vê de tên ci meclis gazinê xwe dikin çi dibêjin? Xwedê hem em nû em li wek dibê li meclisana kar dikin bi Xwedê tên gazinê xwe dikin gazinê wana jî bi rastî gelek e yanî em guhdarî wan e bes tiştek destê me dernakeve wek me got ket destê aliyê terefê di de aliyê hikûmetê de wek dibêje û hikûmeta demkî jî wek dibêje hîna nihe yanî belkî hîna tişta wilo gelekî ji hev dernaxin nizane bê rewşa felaha çawa ye çilo xwe xwedî dikin meselen yanî mesela aborî mesela berdewamkirina jiyana xwe wan meselen bê çawa bi cî tînin. Bes gaznê wan e gelekî wek me got ser mesela yanî bi zorê me feqîra mazot meselen deyn kirin meselen heqê derasê heqê cot ma cot wana û ji xwe bizir wêna jî deyn terefkî yanî te'da gelekî li wana hat bi rastî te'dakî zor jî li wa hat û ew teklîfa hanê yanî feqîra giştik bi deyn anîn wek şilê em ştalîk me dibê hibir ela wereqê yanî bi rastî îro deynê ê kesî li cem wana bike ew ê ku meselen karibin sedada wê deynê xwe bikin û hinkî giran bi ser wana. Û dikevin bin ihracê dijî yanî çilo fatûrê we û zadê xwe rakin û heya niha nehatî û feqîra tiştê xwe bi deyn tînin yanî. Ana em bipirsin yanî mesela cotkar û li vê derê serfkirina fatûreyan berî niha jî gotin. Niha ji berî niha me hevpeyvînek çêkir. Dibêjin wexta sîstema rêveberiya xweser bû bêtir kar dimeşiya zû bi zû fatûrê wa didan. Yanî ferq û cudahî heyî di navbera Em bêjin wexta di destê rêveberiya xweser de ye û niha jî di destê hikûmeta Sûriya ve guhêz. Di wextê ku di destê hevalê me de bû îdara zatî meselen te karîbû meselen te ev êşa xwe te bigihanda wa meselen zanîbûn yanî te qedirandin zanîbûn bi çawa yê rewşa felaha meselen a cotkara wana yanî li me guhdar bû. Yanî karîbûn cî tanîn û me ti astengî û ti lawazî me nedî ji aliyê wan de meselen li gor vê dema ku derbas bû. Lê hem îsal wek tu bêjî ji bo ku baş e yanî îsal wek me got yanî zad baş bûn yanî mûsim baş bû îca ji ber li gor telîmata ket destê hikûmetê de bi rastî gelekî cude bûn yanî gelekî cudahî meselen heye di neqeba wana û hevala di ji ber mesela va sihûlet meselen ew zehmetiya tu bêjî me nedî. Ema hikûmet heya niha ki tişkî wek tu bêjî xuyayî li ber çava tune ye. Em nizanin yanî mesîrê va fatora heya niha em nizanin bê çawa ye. Hûn wek meclis we çiqasî karîbû alîkariya cotkar kiriba, hûn bibin dengê wa, we çawa dikir? Xwedê ke meclis wek tu bêjê dîsa jî ev agahî meselen û nerînin wana me digihadin meselen jor meselen me digot mine va te'del watê meselen hem di riya komîna re wele heta ê xeta gunda wa digihandin me kayê kengî bê yanî mişkile em jî wek yekî ku wek tu bêjî nezane Bê kengî wê bên ya rewşa va fatora çawa be. Bes me dengê wana me digiyand wê de ew jî bi hêvî ne ku wela em ji we bêhtir mesele dixwazin. Lê tiştek heye mero kare wek dibêje tiştek heye ne bi destê mero tenê jî ji ber wek dibêje sîstema wê na ketî mesela destê hikûmetê û ew fatore wana giştik ketine aliyê we ew teqyîm dikin û ew bêhtir zane hek mesrefa we karibe wê giştî bi temametî bide ew wek me got heta nisbakê heye wê karibin bidin û nisba de wê bikin teqsîtê. Îsal em bêjin nisba çinînê ya erdê ku hatibûn çandin çiqas bû gelek bû yanî hejmarê cotkarên li gundê we kesê ku em bêjin berhemê xwe genmê xwe hildane ji bo fatorê xwe bistînin hejmara we gelek. Xwedê li gor ke gund ana teqrîben muzariînê mesela ê me yî gund yanî maşala ser 280 malî mesela hene yanî exlebê wana erdê we hene yanî ê me yî gund berhemên ê zad îsal baş bûn yanî gelekî baş bûn. Zad xweşik hat mesela wek dibê baran ma baran xweşik jî na bûna êna û yanî berhemê ênan gelekî baş bûn yanî mesela genim giya mesela hinek jê belkî serê çewal mesela giya heta belkî 20 25 û zêdetir jî yanî ev wek dibê jî bêhtir kêfa ê cotkar hat te nas kir û zêdebûna dexlên wana maşallah ji ber barana zêde bû hem piçikî wele mesela hawirdora me hinek agir çêbû bi rastî hinekî tehde zirar kirin meselen. Lê heya tedexul dibû wek tu bêjî nisbak baş hat şewitandin jî lê ema tevlî wilo nisba genim îsal yanî tu karibê yanî serê sedî belkî heftê heya heştê ji sedî yanî gelkî baş bû yanî gelkî baş bû û bi rastî encam girt yanî. Heger ev astengê ku ji cotkar derkeve sala bê wê bandorê lê neke wê tesîrê neke bi va zehmetiyên ku dikişîne. Xwedê gok hal ev hal be û got wek dibêje hikûmet bi kesayet meselen bi şexsa xwe meselen heme tiştî wek dibê wilo bike û ti tişkî neqedimîne ji ê muzarîa re ew ê cotkar wana wê teadê bike wele yanî ew ana evê gogula feqîra wek îsal meselen ev zirara ku dibînin û fatorê wek tişkî tibê bi minetî bên yanî salek dê bêmane tu ev qawe caras giş me ne lazim e yanî wê terektorê bînin û wê derman bînin wê zada meselen wê genim bînin û darase jî tê yanî bi rastî wê teadakê zorê bike. Hinek jê ji aciziya te dî vay tu neri belkî divê bi Xwedê min naxwazine biştexile ji ber em tişteqilin giş vala ye. Yanî divê tişkê xuyayî li ber çava be tu biqedimîne heya ku meselen karibin yanî wa zadê xwe biçînin wek tu bêje ser kêfa te dilê wa pê xweş be karibin hema xwe û kufletê xwe jî rakin û hem merdûdayîna dîsa jî wek tu bêje dîsa jî li me vedigere û ji salheyê dewletê re û heta îdare ew mentîqa me jî ji wê nar baş. Di dawiyê de tu çi dixwazi di riya televîzyona me Rojava TV re bêjî, tu çi dixwazi bibêjî? Daxwaza me yî sereke ino wek dibêje yanî ev mesela va fawatîra tişkî xuyayî ber çava bê wek dibêje yanî xuyakirin yanî meselen hem mesûlin me bin ê wana bin meselen ev dengê go giyan wa ev agahiya giyan wana derkevin meselen pêşiya milet bê xeyo meselen va em wilo wilo ne ev qasî me bidin yanî heya niha tişkî xuyayî tune ye ji bo teedê li muzahire jî neke û teedê wek dibê li ê cotkar neke. Û ji bo salin bê jî meselen dilê wan xweş bi ku vê erdê xwe biçînin û berhemên wêna baş bin û salin xêr û bêr hen meselen wek me got hem pandorê dike wek dibêje ser mentiqê jî û bi giştî jî ser dewletê wek dibêje bi îtîbar dikeve tabiê wek dibê îqtîsada a wetenî de. Saet xweş mala te ava zor spas. Ser çava ehla û sehla ser çava. Belê bînerên me gera me li gundê Girbawî berdewam e. Ji xwe em helwestên cotkaran li gundê Girbawî werdigirin derbarî sîstema serfkirina fatoreyan. Hin gazinên wa hene, hin rexneyên wa hene. Û hin jî daxwazên we hene bi taybet di riya televîzyona Rojava TV û bernameya Dorbîn da ku çareser bibe. Niha jî hevalekî din bi me re ye, ew jî bi xwe cotkar e. Em ê helwestên wî bigirin. Dem baş? Dem baş, serçava. Tu çawa yî xalo? Walla elhemdulillah baş in saxî. Xalo pirsa me îro ew e em hatine vî gundî em behsa sîstema serfkirina fatoreyan, fatoreyên genim. Hûn çawa dibînin? Destpêkê dim xêrhatina we dikin, spasiya we dikin, televîzyona Rojava dikin. Yanî bi rastî bûyê mecarkî êş û derda ê miletkî ye. Ne şixulê got dibêje bes ê felah û ê muzare menîne bi vê ziraetê. Yanî ana ha ev xwediye dikana Dema ku ziraet tune, fatore tune bin, pere tune bin, nikarî heta ticareta xwe jî bikî. Êş û derdê her keskî yanî ne êş, êş û derdê civakekê ye. Yanî bi rastî jî berê jî mer derbas bûye, me fatorê xwe, germê xwe radikir. Yanî kêm zêde fatorê me dema ku dihatin wilo rehetî li cem milet çêdibû. Çilo mesela perê me ser hevdû dihatin. Yanî ana wek ku şerê teybet ser me dibê, menewiyatê me bi rastî jî gelekî jî Şkenandine. Çilo şkenandine? Fatora Xwe eyn ez vê pirsim. Yanî niha ez ez çiqa nerîn girtin, çiqasî me ew girtin, manewiyat moral şikestînin. Sedem çi ye? Çima ev qas? Rastî ana kinê yanî milet bêtir ana kinê jiyana a teybetî bi teybet yanî em bêjin gunda û hetanî bajara jî ser çandiniyê yî, ser ziraetê yî. Dema ku ana ev pere ku ser hevdû fatorê me neyên û perê me nedin me ser hevdû bikin qeto qeto bikin yanî hinkî bidin û hinkî bihêlin heta tu nikarê pê tişkî jî bikê ji xwe re jiyana xwe tê tu ji xwe re avekirinkê bikê tu ji xwe re deynê xwe bidê tu ji bo sala bê tu proja xwe nî ziraetê salik dir deynê belkî îsal meselen bû genim salik de em nekin genim salik de belkî em em bi quliyata deynin em tişkî dibînin ê felah divê ji niha de haziriyê xwe bikê erdê xwe rakê Bizrê xwe biemînînê, her tiştê xwe biemînînê ji bona sala bê. Ser vî esasê hanê pere yanî heta niha wê deh roja bê wê wê her deh 15 roja fato wê wê qismek ji pera bişînin mesarifa ê têra çi dike têra 50 60 cotkarî wê çi bike û pera jî qut dikin yanî evaya êşê êşê çilo qut dikin wê hetanî 100 milyonî bidê 100 milyon ji nû vir wek perê Berê ê Sûrî wê çi bike 100 milyon? 100 milyon tişkî nake yanî. Yekî bixwaze deynê xwe bidê nikarê. Deynê ê derasa em di nav civakê derûn tên yanî telefonên ji hinka ji hevalê me tên hinka mizareatê xwediye derasan dibê ma ka ev pere çilo bûn. Xwediyê terasê jî çi pêv girêdayî? Ê ê etal pê ê hemal pêv girêdayî, xeyat pêv girêdayî, şifêr pêv girêdayî, sînaa pêv girêdayî. Yanî gelekî jî cîhetin dê pêv girêdayî ne yanî. Yanî mesele ne mesela wî şexsî yanî anakinê giş pevdû girêdayî. Ê dê hetanî xwediyê dikana anakinê ê gund dibêjin perê me hetanî ser fatora meselen. Yanî gundî ne didin ew jî li bendî wê fatorê man wê bidê vê wê bidê vê wê bidê vê na yanî êş e êş e. Em hêvîdar in ku lêvegerînkê bikin û perê milet zû û gişî ser hevdû bidin yanî qeto qeto nekin yanî ana kinê 100 milyon ne ê min tenê gava ana ez bêjim 100 milyonî bidin min bi navê min pê şeş insan pê şirîk in ê wî 100 milyonî gava ku bidê min her keskî têra pênc pênc ji pênc insan ez biwezeyînim her keskî 20 milyonî 20 milyon çi qas heye 1500 dolar. 1500 dolar çi ye ji cotkar re? Yanî gelekî pere ser anîne, deyn kirine, dixwaze tişkî ji xwe re zêde ma em nabêjin gişî wê ji deyna re na tişkî zêde ma jiyana xwe yanî tiştê ku jê dihat xwestin ser vî mûsimî pê biqedîne, bizirê xwe bieminîne, filahetê xwe ana ji terektorê bê ka were erdê min rak wê bêya bo kanî mazot meselen Jêr divê yanî pere divê mazota biha bikire heta ku erdê min rake heta ez bidimê dê nema bi deyn nema tişt çêdibê. Bi deyn nema tişt çêdibê. Ji ber ku terakim gelekî çêbûne hin ser felah û bi rastî jî êş û û êşa ku ana bêtir ê felah dişîne dikişîne piştî vê mûsimî ku pere qesitandine. Yanî evaya ne baş e. Em hêvî dikin yanî em hêvî dikin wek ana hikûmeta menî demkî a Şamê di nav re wek hetanî rêveberiya xweser em bêjin heta niha jî ew sîstem hîna kirê jî li erdê piştî îndîmaj bûyî jî em hêvîdar in herekakê bikin di riya televîzyona Rojava re yanî perê vî miletî bidinê dê. Perê milet bidinê dê ji bo ku milet jî karibê bêtir bê şecandin. Yanî ane ji bo çandiniyê bike. Gelek kane felaha dipirsin ane yek got bê ka erdê min wer ji xwe binêvî biçin berê me. Me ji xwe nêvî diçand. Ana em nema karin biçinin. Ne bi rastî jî yanî êş e. Ana got kî ji mir bê wer erd yanî sêr bê bizare me nema erda bi nêvî diçinin. Çima wê bizir ka çilo bi eminî, terektör ka wê çilo bi eminî. Wê fatora ka li gor sala îsal wê çilo bikin yanî êş e. Ev tiştê hanê bi rastî em giş pê dêşin. Heta ana em bêjin bajar. Avakirina bajara ser çi ye? Ser gundayî yanî. Hetanî bajarê me xweşbûna wê na gava ku îro ro fatorê alemê bên ev ê muzara bên her roj xwe dikana bikirin û her ji xwe eqarata bikirin û her ji xwe avekirinê bikin û her ji xwe ticaretê bikin. Yanî hemê etraf pê mistefîd in li ser vê fatorê. Ne ku yanî ana ez tenê me ez ana mesela ez bêjim 100 milyonî ez têxim bêrîka xwe de. Ew 500 milyonî ez ez têxim bêrîka xwe me ez ê ji xwe li wa binerim. Man ez herim biserifînim tişkî ku lazimî hebê. Ew ê ku ez herim jê bikirim jî danûstandinê pêr bikim jî ew jî fêdê jê dike. Yanî evaya nizanibê çima sala îsal taybet sala îsal. Berê jî bi rastî fatorê me wek rêveberiya xweser berê em diçûn em rûdiniştin dema ku fatorê me dihatin hegir pişkî biexiriya pişkî çik be jî bes em diçûn heta bi qehwê diyafe didan me û perê me navê me dihat digo werin. Digo werin navê werin rajin perê xwe. Me diçûn radiş perê xwe em dihatin bê êş û bê derd û me diweziandin. Yanî sala îsal bi rastî jî hiştin ku dilê milet hetanî ziraetê bi rastî jî bişkê yanî. Sedem çi bû ewlo? Yanî sebeb çi ku qistkirina pera, pere tune ne? Sebeb çi? Mesref dibêje çi? Yanî hikûmeta Sûrî ya veguhêz hilgirtî ser xwe. Çima ev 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 bûyer derketin? Yanî em dixwazin tişkî miqna bê yanî ana kine dema ku ev qase genim kiriye ya heltera tesrîfa wê heye. Tesrîf heye, rojane tesrîf heye. Yanî çima kirî di serê felah de biteqê. Petrol heye, dirê çima çima wilo li milet dikin? Çima diexirînin? Yanî ew dixwazin derxînin derve a rastî yanî dixwazin ku cîhetik din mistefîd bê jê heta perê felah bidinê? Nabê yanî. Her keskî kesî xeşîm nemaye. Rêveberiya xweser par pêrar yanî tişkî wê tune bû jî berî du sala bi cardî bi hezarê tona dikirî. Û perê xelkê didan û bi dolara didan. Ana dolar bi 14 hezarayî bi perê kevn ez herim 14 hezar 14 hezar û dusidî û kîloa genim hîna 5 hezar 5 hezar û sed werqî. Berê rêveberiya xweser çilo dikir wek me got bi dolar dikirî bi dolar didan milet. Yanî bi rastî jî em tişkî muqne dixwazin, tişkî muqne. Ana di hikûmeta veguhêz gava ku bêjê bê wela pere tune ne belkî got jî mala ev pere ji mar tên. Mesref dibe ev pere hatine. Yanî çima kirî ev pere? Ew îro ro hikûmet bûy bavê vî miletî. Gerek gerek ti carî tadê li miletê xwe neke yanî. Em milet in, em miletê îro vê hikûmetê ne. Em ê ku ne, em Sûrî ne. Em miletê Sûrî ne bi giştî bi Kurdê xwe, bi Erebê xwe, bi Çerkesê xwe, bi Siryanê xwe, bi hemê Aşûrê xwe, bi Elewiyê xwe, bi Dirziyê xwe, bi Sinê xwe em giş zarê vê hikûmetê ne. Em zarê vê dewletê ne. Gerek ew îro ro li canibê felahê xwe bisekinê, li canibê amilê xwe bisekinê. Ji ber ku felah û amil bi destê xwe dişixulin. Ê felah kî li mala xwe rûdine ji destpêka ku erdê xwe dixe bizirê xwe dixe bin erdê heta saeta diçîne û heta roja îro jî rojane kar û xebatê ser dike. Ne sefqatin ticaret e. Û ê ê amil jî wilo. Ew amilê xeyat çi zembê wî ye? Ew ê hemal got bi sedê kilwar ser piyê xwe dike çi zembê wî ye? Çi zembê wî yanî? Ewane giş li ser vê fatoranê ev pere. Em hêvîne hikûmet jî lêvegerînkê bike û bi rastî li miletê xwe binerê. Perê nû kevin tesîr li we kir? Taban ana kinê çilo nake. Ana îro ro dema ku ez bixwazim herim dolar bikirim îro vay nan nan ser mistewanan divê bi perê neh bin. Mazot bi perê neh bin. Ê heta niha tedawil dan û sendin bi perê kevn e. Ê perê kevn em ê herin bibin gaziyê qebûl nake. Em herin bibin firnê qebûl nake. Ê em ê çi bikin? Em mecbûr in wa perê kevn em herin dolar bikirin bi 14 û 200 sêsedî em ê bidin bi 12 û 800 heta ku perê neh bidin me. Ew perê neh jî heta ku em herin pê jiyana xwe biqedînin. Yanî bi rastî jî ev jî êş e. Xelas bere qeya me carkê vekin hin bi hin çi wereqiyatê zêde perê ê kevn hebin ez ê bikişînim ez ê perê neh bidexînim. Yanî ne tişkî kesî xeşîm nema yanî em giş ve tişta za bere perê neh bidê bidexîne sûka tije bike û perê kevn bikişîne yanî. Ê ev tişt jî tune yî ka Qamişlo dê çi çi ana mesref çi perê neh diqedimîne. Naqedimîne hetanî niha jî danûstandin giş di riya perê kevn e. Di dawiyê de daxwazî te di riya televîzyona Rojava TV re. Walla daxwaziya me belkî daxwaziya me û daxwaziya her keskî îro ro em dixwazin zû yanî wek êş û derdê vî miletê xwe binerin û çareserîkê bibînin û perê milet nekin teqsît. Teqsît ne baş e. Ti kes fêdê jê nake. Ti kes nikare ji xwe re wek mesela got dibêje jiyana xwe xweş bike. Û em bi hêvî ne yanî piştî şer em jiyaneke xweş xweş dixwazin. Heta niha wek miletê Sûrî bi giştî di nav şer û diçûyî bi taybet mentiqê me wek anakinê Cezîrê em dixwazin em aşîtîke dixwazin em jiyanê xweş xweş dixwazin û em hêvîdar in perê vî miletî zû li wana bidin wana bozeynin û nekin neqesitînin. Ev ji aliyê fatora de neqesitîn biqesitînin Nikare tişkî ji xwe re jiyana xwe pê derbas ke. Bizirê xwe bikirê, wego me got ne her tim sal genim e. Ma ne dewra zîraiyê. Îsal genim e, salek di divê bequliyat bin ya divê ceh bê. Yanî divê bişekilê. Ê em hêvîne ku hikûmet jî û rêveberî jî îro ro ev demca ku çêbûyê her du em karin bêjin em nema karin wana ji hevdu bifesilînin jî. Wek îdara vir jî, wek a zîraetê jî, Hetanî mesarif jî perê miletê xwe zû bidin wa ku ew jî karibin karkî bikin wê baş bê. Em ê jî weke Televîzyona Rojava TV em ê bi erkê xwe rabin û dengê we di riya televîzyona me re bigê cihê peywendîdar. Zor spas mala te ava. Ser çava Ahla we salan hêviya me jî di we de ev ê û ji xwe wek ragihandin dengê mileta yê û Rojave jî înşallah wê dengê milet bê û dengê me bê û em spasiya we dikin. Saeta we jî xweş. Mala te ava, saet xweş. Spas. Dem baş. Dem baş silav û rêz. Tu çawa yî xalo? Spas sax be. Tu bi xwe cotkar î, erdê te heye? Belê. Çiqas erdê te? Xwedê erdê me dor 170 dolimî. Baş e. Îsal zîraet çawa bû yanî bi taybet heger em behsa mûsimê îsal yanî me dît mûsimek baş bû. Em dixwazin behsa fatoreyên genim bikin bi taybet niha belav dikin sîstema wê çawa dibîne belavbûna wê çawa dibîne? Bi Xwedê mûsim em karin bêjin baş bû. Lê bi rastî jî tev baş bûna wê jî mesarîfê wê jî pir bûn. Yanî ê cotkar gelek jî bi Xwedê ti ew yanî salkê li bendî razê ev wek bê rizqê wî salkê jî. Yanî ne li gor wî keda wî û te'ba wî ne ber mesrûf pir bû yanî. Terektor buha, bizir, vîha wî zehmetî û hetanî gomeçinî jî çavê me wek bê li tirsê bû. Wê bişewitî wê çûlû yanî heyanî got hesilî tişkî meqbûl e baş e. Bes lê îca tev veqa tişta jî tev veqa zehmetiyê got me dîtinê jî û îca ana pirsa fatorayê yanî Rehber ba ana ka ev genim me weridandî me biriyê dewletê. Ev dewleta hanê ji tarîxa Sûrî heta niha ji wextê nîzamê kevn û heta îdara zatî û heta îro fatora wilo ne neexirîne yanî. Yani tişkî tişkî ne meqbûl ebeden. Û cotkar ma çi bike yanî hewar hewara wî ye yaxî jê tê xwestin. Hinek hene ana di gundê Girbawî de Xwedê wekîl be. Ez çûm cemana êgê çavê gundin têrê herî gundin zîraeta wa geleke muzari'in Xwedê wekîl be ez çûm cem didwa gotî 500 hezar mala me tune ye. Tê xwestin yanî ana ne heqê seyara me daye. Ya heqê etala tenê danû hew. Ê di giş bideyne. Heqê de raseyê yekî ji wa got yaxî ana va me kimû çandî emal hero tên ser min dibê kanî perê min. Yaxî ka dê pere ji ku bînim? Me fatore me pere nesandine. Yanî pirsgirêk nava civakê de hatiye çêkirin. Ev ê dawa perê xwe bike, ev ê dawa heqê deraseyê bike, ev ê dikanê dawa heqê ev ê yanî bar li ser ê cotkar gelek yanî. Gelek tişt jê tê xwestin. Heya xwe hebkî xwe biwefîne, ku tiştek jê re ma ji ji malbata wî ji wek dibê ji aîla wî re ma ew wana wek dibê ew spas dike. Lê heta niha pirsgirêk hîn bi dewam e. Hemû cotkar, muzare, her kes ji vêna zehmetiyê dibîne. Hetanî sûka me Sûk ana pere tê tune. Tê perê nih û kev tune ma zane çilo bike. Yanî wextê gi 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 pere bên heta sûk jî wê biherike. Tiştik anaka tune yê xelk hewarewara wê ji bo Xwedê kanî fatorê me û kanî çi kibî yanî. Pirsgirêkeke nava civakê çêkirî yanî. Yanî xelk bi hacet in, xelk pere ji wa tên xwestin. Va bi Xwedê ê me me birî Heqê etala me pêv nedayî. Heqê çewalayî, heqê kemyonayî nasin. Birin îca heyanî em em perê xwe bistînin bidin wana. Yani ev pirsgirêk bi rastî jî. Tel kîja mesrefê? Xwedê ême Qamişlî. E. E. Dor çawa dimeşe? Ê Xwedê me ka hîn dor negiyayî me. Hîn teqrîben belkî ne ji ewa ela bijî me me zû me birî ê xwe. Me birî gepeke. Yani heta niha hîn dora me nehatî. Hîn bi fatora munezam nûza çilo kirî. Hîn li vir me nebihîstî kesî perestandine. Yani bi rastî jî ev êşeke di nava civakê de yanî. Em hêvî dikin ku rayedar, berpirsyar ê vê dewletê guh bidin nerînê vî miletî, êşa wî, zehmetiyê wî û jê tê xwestin yanî bi ka wê çilo bike. Çi mesela 125 bidin? Ji xwe a ji xwe a herî pirsgirêka mezin îca ka bi qestayî. Ev ev ji xwe ji xwe hemû tişt dirre. Gobû bi qesta ti fêda me ro tê namîne. Anekin perê xwe sere bistînin, em ê ê deyn da, em ê ê deyna bidin, ê çikî bidin, tiştek berbûn mero ka ji xwe re tişkî pê bike, karkî pê bike, ji xwe re heywankê bikire, ji xwe re tişkî bikire. Îca bi qesta jî giş belawera bibe ew jî belese wê her wiha mesele. Di dawiyê de daxwazê te di riya Televîzyona Rojava TV re. Ê bi Xwedê di riya we re, di riya ragihandina we re em em bang dikin yanî ê berpirsyar ji vê meselê lazim e li dengê gel guhdar bike, li dengê civatê guhdar bike, li dengê cotkara guhdar bike. Yanî em hacet in, xelk bi hacetê got û zû em va fatora bistînin, em deynê xelkê bidin hinkî nefsiya me ro rehet bibe û dûr tê xwestin yanî va heta niha pere nedane ji ana pê ve divê jî em cot bikin, em erdê xwe rakin, ma terektor bi deyn naşixulin. Yanî ev giş me tê xwestin. Banga me ev e, hêviya me jî ev e ku dewlet li li dengê me guhdar bike yanî. Silav û rêz ji bo we. Spas saet xweş mala te hezar. Te mala te ave ser ser. Belê bînerên me hezkerên Rojava TV şopdarên bernameya Dorbîn. Wek me we bi hev re guhdar kir helwestên cotkaran ev e. Gazinên wan gelek in ji sîstema serfkirina fatoreyan. Hem pere tune ne di hundirê navendên bengên çandiniyê ku ji wa re gerek e were peydakirin Niha pêwîstiya we gelekî pê heye ji ber daxwazên pereyan û mesrûfan ku li berhemên xwe dane tê xwestin. Her wiha di aliyê qistkirina ango dabeşkirina pereyan jî ne razî ne. Daxwazên we ev pirsgirêk çareser bibe ji aliyê peywendîdar niha ku ew navendên çandiniyê piştî mijarên entegresyonê ku ji aliyê hikûmeta Sûrî ya veguhêz Daxwazê we ew in gerek werin çareserkirin. Niha jî me jî di riya Rojava TV re dengên wan bi we re parve kir û bigihêje cihê peywendîdar. Zor spas we me temaşe kir. Heta xerekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.